لێدوانا جیمس جفری شاندەرێ ئەمریکایە تایبەت ji bo Sûriyê derbarî Kurdan dema ku got pêwîst e Kurd beşdariyê proseya siyasiya Sûriyê de bikin. Çendîn nerîn û şiroveyên cuda li gel xwe anîne holê û hindekan pêşbîniya xwe bi helwesta nû ya Amerîka de nexuya kirin û hindekan gotin ku nezelaliyek di siyaseta Amerîkayê de li hember Kurdan heye. Di lêdwaneke taybet de ji bo arkê nivîskarê Kurdê Kurdistana Sûriyê Dildar Bedirxan ragihand ku doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ketiye hevkêşeke aloz de ew jî hevkêşa berjewendiya welatên Zilhêz û pîlanên welatên dagirkerin Kurdistanê ye. Ji ber vê çendê tu asoyên ronak derbarî doza Kurd nehatiye xuya kirin û doza gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê nêzik bûye ji qunaxa piştgûxistinê. Herûha di lêdwaneke taybet de ji bo arkê çalakvanê buwarê civaka sivîl Faruk Hac Mustafa ragihand ku heta Kurd bibne hejmareke mezin di îstratîjiya welatên Zilhêz de pêwîst e asoyên berjewendiyên welatên Zilhêzên ji asoyên berjewendiyên Kurdan nêzik bin û got jî ya ku ji nêzîkbûna asoyan girîngtir e û kare bandorê bike li îstratîjiya welatên Zilhêz yekbûna navmala Kurdî ye. Ji aliyê xwe ve şirovekarê siyasî Ehmedê Musê taybet ji arkê re ragihand ku doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ser neketiye û eger peyedêst di siyaseta xwe de berdewam be doza Kurdî wê were ji nav birin û di dema niha de pêwîstî bi yekrêziya navmala Kurdî heye da ku Amerîka û Rûsya û tevahiya welatên Zilhêz giraniyê bidine doza Kurdî. û di lêdwaneke taybet de ji bo arkê nivîskar û şirovekarê siyasî Abdilezîz Qasim ragihand ku ew kiryarên li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê têne sepandin xizmeta berjewendiyên doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nake. Dazanîn jî ku rejîma Esed ji bo rojeke weke îro pîlanên xwe li dijî Kurdan dadirêjtin. Te keskir jî ku heta weke niha nehatiye zanîn pêşa roja Rojhilatê Çemê Firatê wê bi çi rengî be û Amerîka siyaseta wê li hember Kurdan nezelale. û di çarçoveya beşdariyê di bernama Civat de ku li ser ekranê arkê têbexş kirin, Cedahan Elî endamê nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê neamede ne ku bibne hejmareke mezin di îstratîjiyeta nû Amerîka de û got sedema vê çendê jî ji bo nebûna yekrêziya navmala Kurdî ye. Herwiha û di çarçoveya beşdariyê di bernama Civat de ku li ser ekranê arkê têbexş kirin, şirovekarê siyasî Abdirehman Gelo ragihand ku tu tişteke rûn derbarî doza Kurdî di lêdwana James Jeffrey şanderê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê nîne û Amerîka bi tu awayekî îstratîjiya xwe ya nû eşkere nekiriye. Derbarî rewşa bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê Abdilbasit Hemo cîgirê serokê hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê ji arkê re got ku çareseriya krîza bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê bê çareseriya krîza Sûriyê ve li Cinêfê girêdaye û ev rewşa ku niha li Efrînê heye demkiye.